Piştî hevdîtina serokên Tirkî û Rûsî li bajarê San Petersburg roja sêşema bihurî, gotûbêjên di navbera her du welatan de li barê çareserkirina kriza Sûrî bêhtir bûne û Enqara dibêje ku rêkeftin li ser çarenûsa serokê rejîma Sûrî Beşar Esed bi Moskowê re çênebûye. Li gorî daxuyaniyên berpirsên Tirkî, nakokî li barê mayîna Esed û awayên pêkanîna operasyona veguhestina siyasî li Sûriyê hene. Wezîrê Derveyê Tirkî Mevlûd Çavuşoglu tekez kir ku welatî wî li gel Rûsyayê dikarine bingeheke hevbeş ji nêrînan derbarê Sûriyê de ava bikin. Ji hêla xwe İbrahim Kalın berdevkê serokê Tirkî Recep Erdoğan got ku Enqara vebijêrkên din derbarê hevkariya berevanî gotûbêj dike piştî xapandina hevkarên wê yên Ewropî di NATO-yê de. Kalın amaja kir ku civîna Putin Erdoğan li ser rawestandina şer li Sûriyê tekez kir. Her wiha mijarên weke gihandina alîkariyên mirovane bo Helebê, pêkanîna pêvajoya veguhestina siyasî û parastina yekbûna xaka Sûrî. Û her du serok li ser sazkirina komîteyên hevbeş bo gotûbêjkirina hemû mijaran li hev kirin. Û ev komîte dê ji kesên saloxgerî, artêş û warê dîplomasî de pêk bê. Berdevkê Erdoğan mixabiniya xwe ji helwesta Amerîkî derbarê çarenûsa Esed diyar kir ku ew helwest dibêje mayîna Esed yan çûyîna wî mijareke duyeme ye û tekezkirina Washington li ser şerê li dijî Daişê ne rêbazeke rasteqîn e bo çareserkirina kêşeya terorê û got mayîna rejîmê li Sûriyê pişgiriya Daişê dike. Lewra pişguhkirina vê babetê stratejiyeke şaş e. Lê daxuyaniya balyozê Tirkî li Moskowê beruva jî van peyvan e ku Enqara dixwaze go rejîma Sûrî di çareseriyê de beşdar be. Dibe ev guhertinên helwestan ji hêla Tirkiyê ve derbarê rejîma Sûrî de encama nêzîkbûna wê li gel Rûsya û Îranê be û dûrbûneke hêj nediyar ji hevkarên xwe yên kevin Amerîka û Ewropa. Îmad Kurdo, Orient News.